Daxuyaniya Hizba Demokrat li derheq naveroka axaftinên nûeşkerebûyî yên Serokê PJAKê, xelkê xebatkar û azadîxwazê Kurdistanê. Li rojên derbasbûyî de çend faylên dengî yên Emîr Kerîmî, Serokê Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJAK belav bûne ku bûye cihê ecêb girtîman û kerba sosyal medyaya Kurdî û hevdem aliyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê jî neçar bi berteknîşandanê bi van axaftinan kirine. Emîr Kerîmî yê Serokê PJAKê li wan axaftinên Swêdê êrîşeke berfireh dike ser hîzb û aliyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê bi taybet Hizba Demokrat û remz û simbolên vê hizbê ku hevdem beşa herî giring ji remzên şoreşgeriyên tevgera netewî û azadîxwaziya Kurd in jî. Serokê PJAKê li axaftinên Swêdê neyîn ku her ji dîtingeha îdeolojiya Swêvê resenatiya Hizba Demokrat û dîroka xebata pirşengdarê vê Kirmanc, belku daye xuya ku binyat û felsefeta hebûna Swê li ser dijayetiya digel Hizba Demokrat û nirxên vê yên netewî û demokratîkên sebata rizgarîxwaziya Kurd li Rojhilatê Kurdistanê û reşkirina yên din hatiye danîn. Lewma jî wî bi çewt nîşandana dîroka tevgera Kurd li Rojhilatê Kurdistanê biktankirin û herwisa bi bervajî nîşandana rastiyên vê dîrokê ji sînorên rexnegirtinê derbas dibe û av li aşê dijminên Kurd dike. Belavbûna wan axaftinan li demekê de ye ku Hizba Demokrat û hizbên din ên Rojhilatê Kurdistanê şiyan û hewldanên xwe bo pêkanîna yekîtî û hevxebatî ya hêzên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê terxan kirine. Hekî çi tê gotin ku ev axaftinên Emîr Kerîmî yên salên berê ne û li rewşeke taybet de hatine kirin. Her li vî halî de jî Serokê niha yê PJAKê û ragihandinên wan dikarîn bi rohnkirinan û xwe parastin ji hizrên ku berê hebûne, biselimînin ku niha rûpelek nû vekirine û peywendiya xwe li hember Hizba Demokrat û rêkxiravên din ên li Rojhilatê Kurdistanê de hilde û van cure dîtingehên çewt bavêje. Xuya ye ku berî her tiştekê Hizba Demokrat gezaweta li ser axaftinê Emîr Kerîmî, Serokê PJAKê li ser dîroka Hizba Demokrat, heşt dehik tekoşîna siyasî û dîplomasiya hizbê û rêkxistina civaka Rojhilatê Kurdistanê her bi xelkê Kurdistanê dispêre. Her wek çawa deng û ekta siyasiya xelkê bersivdan bi banghêjiyên hizbê bo mangirtin û van dirûşmên ku li xwenîşandanên ser şeqaman de bilind dibin. Selimînerê pêgeha dîrokî û serrasta Hizba Demokrat li nav civaka Rojhilatê Kurdistanê de ne. Lê tevî vê yekê çend xal wek rohnkirin li ser wan gotinên çewt û bênaverok ên Serokê PJAKê bi hewce dizane. Yek ev gotinên Emîr Kerîmî Serokê PJAKê derdişe ku ev aliya li ser binyata çewtekarî, çandina kîn û bêzarî û cînerîna hizrên cuda, endam û al û cirên Swê perwerde dike û bi vê şêwazê tovê cihevgetiyan û şekartêxistin li hîna vê civaka Rojhilatê Kurdistanê de diçîne. Duyem, Serokê PJAKê di cihê vê yekê ku binyata îdeolojî û binavxebata Swê bitêgihîştin û mentîka siyasî û dîrokî ve bihêjîne û alîgir û endaman bo pêvajoya xwe kom dike, bi sîstematîk dest davêje çewtekariya dîrokî û êrîşkirin û bêrêzîkirin bi remz û simbolên Hizba Demokrat ku hevdem simbolên netewiya Kurd li Rojhilat û beşên din ê Kurdistanê ne jî. Ev siyaseta li berdewamiya êrîşkirinên bê prensîp ên bo ser dîroka xebata hizbên Rojhilat ku bi taybet li pênc dehikên derbasbûyî de alahîgirê rastên xebat û tekoşîna bi dijî dîktatoriya Komara Îslamî bûn û li vê pêsemê de jî bi hezaran şehîd dane kazanca vê her diçe paxlaniyarên tevgera rewaya Kurd. Sêyem berwaciyê dîtingehên Serokê PJAKê, Hizba Demokrat pêka adetê mêjvêye Swê her li ser vê baweriyê ye ku hizba siyasiya modern li ser binyata xebat û tekoşîna berdewam û qurbanîdan li pêsema gel û nirxên şoreşvaniyê çêdibe. Nek siyaseta cinavbirin, çewtekariya dîrokî, şirovekirina yekalî û derbe lêdan bi şan û nirxên netewî. Çarem Hizba Demokrat li heyama 80 sal temenê Swêyê tejîşanaziya Swê li meydana Şebatê bo bidestveanîna mafê netewî ye. Kurd li Rojhilatê Kurdistanê de rast e ku bê şaşî û kêmasiyan nebûye. Lê bi şanazî ve em dibêjin ku berwajiyê dîtingehên Serokê PJAKê, ti kes, hizb û aliyek siyasî nikare xaleke lawaz di dîroka hizbê li pêwendî digel van dewletên ku Kurdistan bi ser wan de hatiye dabeşkirin. Peyda bî ku kîsar gihandibe bi tevgera. Kurd li her yek ji beşên Kurdistanê. Ev yeka cî dide. Xuya ku Hizba Demokrat heta çi astekê Swêdiyê serbixweyî û serweriya siyasiya xwe ye. Pêncem, hewldan bo lekedarkirina dîroka şebat û tekoşîna Hizba Demokrat, ev jî bi rêya êrîşkirin û çewtekariya dîrokek talê û neyarên Hizba Demokrat û zêdetir jî hemûyan, Komara Îslamî çeribandiye. Lê eva vek pêşî girtina rojê pêbêjingê bûye û bi vê hîndê ti destkevtek bo wan nebûye. Hizba Demokrat li ser vê baweriyê ye ku li rewşekê de ku Kurdistan pîtir ji her demê hewcehî bi yekrêzî û hevxebatiyê heye. Tekdana hevpevendî û astengîçêkirin li nav karê hevpar, ne ku her xizmet bi pêşxistin û biencamgihîştina tevgera siyasî û netewiya Kurd li Rojhilatê Kurdistanê de nîne, belku bervajî bi tevavî bi dijî wan armancan tê şîrovekirin. Şeşem dîroka tevgera siyasî û neteweya Kurd û xisarnasiya ceribandinên pêştir ên hevxebatiya hêzên siyasî li Rojhilatê Kurdistanê, ev jî li kêleka tevgera guherînan bi taybet li rewşa nîhaya Îran û deverê de, hewcehî bi jiyanekê bi hevsebatî û karê hevpar li navbera hêzên siyasî û heta jî vê zêdetir. Hewcî bi pêkanîna beran hevpeymaniyek berfireh li navbera hîzb û aliyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê heye. Ev armanca jî bi vê cûre dîtingehê bi destnayê ku Emîr Kerîmî yê Serokê PJAKê êdî aşîve û bi ser vê hizrê diçe. Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê tevî spaskirin û pêzanîn li endam û alîgirên swe û van hemû swedî pênûs û hizrên ku li vê heyamê de bi zimanek pakîj û bi hişmendî û mentîka siyasî ve berevanî li rewatiya tevgera siyasî netewiya Kurd li Rojhilatê Kurdistanê, Hizba Demokrat û dîroka şebat û simbol û nirxên şoreşgeriyên vê hizbê kirîne. Daxwaze ji rêberatiya PJAKê dike ku bi fermî li derhek axaftin û gotinên Emîr Kerîmî, Serokê vê hizbê rohnkirinê bide civaka xelkê û aliyên siyasî. Hizba Demokrata Kurdistana Îranê, Navenda Edarî, Neheçiriya Paşîn 2025 Zeyînî.